Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara hikayek meselek heye zav ez mame bin tesîra wê meselê ez dixwazim wê meselê we re bêjim hûn jî guhdar bin hereketê Müslümana xeberdanê Müslümana muamelê Müslümana digel Müslümanê de çane ew ê de nîşanê me. Hezretê Ömer Ebu Derda dişîne Şamê dixe qadiyê Şamê. Ew hukmê qadîtiyê wira dike, hukmê mehkemê wira tîne cî. Îca dibêje rojekî Ebû Derda lê rênî hine însan top bûne mevirekî dine ber kevira lê didin û kelîmê nebaş jê re dibêjin û serê wî dişkînin. Ebû Derda xwe digihîne îca kuro çi bûye hûn çira vî mevirî didin? Ew milet dibêje ki evî mevirê hanê gunehekî zeh mezin kiriye. Ê kuro îca hûn çira lê didin? Dibêje kî Ebû Derda dibêje meriveke bikeve bîrekî. Ecaba wî bîrê de hûn ê ça bikin? Dibêje kî wala em ê ça bikin? Em ê benda bavêjinê, em ê wî wî bîrê derxin. Em ê bîrê xelas bikin. Ê dibêje eva jî ketiye vî gunehê mezin, gere hûn destê xwe bavêjinê vî wî gunehê xelas bikin. Dibêje ma tu boxzê jê re nakî? Dije nexêr ez boxzê şexsî wî re nakim. Ez boxzê, kînê, nefretê gunehê wî re dikim. Çi zemanî eva ev guneh terk kir, ew birayê min ê dînî ye. Îca Ebû Derda vî mevrî dide ba xwe, ew meriv digirî, tobe dike, îstixfar dike, dibe feqîyê Ebû Derda. Gere fê'lê me misliman a. Gere hereketê me misliman a çi be? Islaha însana be. Em ji bona qadîtiyê na, ji bona islahê hatine. Îro mislimanê îro ev şuura hanê, ev eqîde û bawermendiya hanê winda kirine. Ber wê fisq û fucûr nav me de zêde bûye. Gere em çi bikin? Em teblîx bikin, weaz bikin, nesihet bikin, însana tişta nebaş dûr bikin. Bi vê ewê ez we hemû emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.